Ev e bazarê gul û giyayên buharê li nahya Şêladizê. Piraniya giyayên çiyayî li vê bazarê dihêne firotin. Lê wekû firoşyarên van cure giyan didene diyar kirin. Ev sal ew ji ber bordûmanên firokeyên Tirkiye wekû her sal giya nahête di bazarî de. Ji ber metirsiya çûna çiyayê ji layê xelkî ve û ew ê heyî jî hember salên çûyî yê giran e. Xwedê ev solekî vo gelek wekî me û ya giran e jî rostî û Xwedê bîsto pozdo dikirin dine bîsto. Ne xwedê ji ber teyarê gelek nebînim çin. Bigo vê cima em ha hesnoke em çin bû çi çunku teyara helkef ne bo eyo mirov Tirko nehîtin. Xwedê hema resen hema ew govo to vetî dê vetî. Belê tesiye heye. Gelek tesiye xwe kî. Ha vê got tiştî vê got guhên gerdanê neşib nahêt. Be firojge teyara xasin kevarka. Hani par mişet hatin şiva ku evke. Ha du sê nefere bû me çûbûne kevarka. Gotê em zê êk beze bûn. Gotê ê gotê wî kuştî ew kuştî teyara gotê ew wî kuştî. Boş elhamdülillah got em xilas me hesî. Hevwelatî jî dibêjin, Bordûmanên firokeyên Tirkiye ziyaneke mezin bi xelkê deverê re gehandiye. Çunkî jiyana piraniya xelkî li ser gil û giyayên çiyayî bû. Tayarê Tirka tesîra li mintiqa nêva û rêkin xira kiriye. Eke tesîr nekiriba heta veke ve gil û giyayê me hûr nedibû. Da tijî sûkê bît. Û ser gundên me jî ne yek şêb bîstanekê bi xwe bike, ne zeviyekê bike, ne yek şêb biçine ser gundên xwe beva firoka ve tayara. Qesfa veke vê diket, heke havînê biket hema Kurdistan xir debîte qere birêşk. Çi namînît? Bazarê gilogiyayên buharê û çiyayê li nahiya Şêladizê êk e ji bazarên berniyas li deverê ku jiyana piraniya xelkê nahiya navirî li ser van gil û giyan e. Ev bazarê li pişt me diyar bazarê gil û giyayên buharê ye. Lê wekû xwediyên evî bazarî dibêjin her sal ev bazara wekû caran yê germ nîne ji ber kartêkirina firokên cengî yên Tirkiye û ew giyayê heyî jî Taradekî bihayî wî giran e. Ya Tûremariyê Nartî, nahiya Şêladizê.